شر و پێکدادان ناوبەرە سوپای عێراقی و چێکدارên داعش بەردەوام e li mihwerê Hemdaniyê ku dikevîte rojhilatê bajarê Mosulê û li taxê intîsar çekdarên Daeş xwe heşardîne mizgefta ve û xelkê sivîl danayîne pêşiya xwe. Her wisa her kesek yan malek alayekê spî berz biketin dikene armanc. Belê sererayê evan astengan leşkerê Iraqê pêşveçûnê daye. قمنا البارحة بواجب تقدمنا على عناصر داعش الإرهابي. هەردووهی ئەم پێشڤەچوونمە داعش کاندیە و ئەوان بەرگریش خۆت کرد بەلێ ئەو هێریشان ناکن و ئەم سەرکەتین ومە ئەو شکاندنە بە ئاناهیا خودێ مە ئەو گەلک شکاندینە و معنەویاتی لەشکەری بەرزن. Cavekê kamîra dengê Amerîka gel çend leşkerên Iraqê çûne taxê intîsar belê wesat hate xuyakirin ku çekdarên Daeş tinê qenasan bikardînin û li hindek cihan kêmtir ji 400 metran supayê Iraqê û Daeş li hevdû dîrin. انه القطاعات ما تتقدم بشكل سريع. نوکە ڕاستە ئەم بلەز پێش بە ناچینش بەرکو ئاستانگێکا مەزن هەیە ku Daişa tawankar karînaya hindek şêwazem karînî ku çi cengada nehatîne bikarînan. Ewan xelkê sivîl karînayî newkirîne metal bersîngê xwe. Em ziyanê xelkê sivîl nadeyin. Tenê armanca me Daişin. Belê Daişên çepal canê xelkî li bersîngê xwe kiriye metal û ev astengeke li hember pêşdaçûnên bilez. Şer û pêkdadan navbera Supayê Iraqê û çekdarên Daeş ya berdewam e û taybet li mihwerê rojhilatê bajarê Mosulê. Belê nûke diyardek ji balçekdarên Daeş ve hatiyedî ku çeperên mirovan durust dikin. Lewmal şarazayên leşkerî wesa xoyatken ku pêşveçûna Supayê Iraqê dê hêdî bere û şarê Mosul çîtin. Kawa Emer dengê Emerîka, Mosul.